Li bajarê Êlihê piştî tayînkirina kayyûmê ser şarederiya bajêr, zexta nîgeraniyê her diçe zêde dibe. Li bajêr kedkarên şarederiyê dest ji kar kişandibûn û her roj çalakî dihate lidarxistin. Ji ber ku paqijî li nav bajêr nedihate kirin, li nav bajêr sergo kom bûbûn. Lê Partiya Demokratîk a Herêman bi biryarekê bang li kedkarên xwe kir û wan şande ser kar. Rêvebirê HDP'ê Bedretîn Dînler dibêje ku ev gava hikûmetê ji bo me îpotekkirina îrada Kurdan e. Tevayê Kurdistanê de bi oyê xelkê belediye başkaniyê me ku hatine ser şaredariyê bi bijartinê bi bijariya Kurda wan anîne ser şaredariyê. Îro dewlet radibe em bêjin dewlet yan jî îqtîdar radibe dest danî ser van belediya. Her wisa şêniyên Êlihê li hember tayînkirina kayyûman nerazîbûnê xwe tîne ziman. Kesê qayyûmê naxwaze. Her kes dixwaze xebata xwe berê, şiklê xwe berê eynê dewam bike. Ev qayyûm bence ne tişkî rast e. Dewlet miletê me naxwaze, dixwaze şaredara temam ji destê me derxet. Keyfî uygulama. Weke bijî kengê min be ez ê we ewk bikim, kengê hûn yan hûn ê köle min bin yan jî ez ê wisa li we bikim. Yekî ku ez vê seçimîş bikim û vê bikim gava ku wî dûr bixin xweşiya min naçe. Destê Kurda de bû, qîma wan nehat, zora wan çû. Ji aliyekî din ve partî û rêxistinên civakî yên sivîl ji bo ku piştgiriya xwe bidine karmendên şarederiyê hatine Batmanê û vê gava hikûmatê şermezar kirin. Kürdistan'da ve Batman'da oldukları için. Li şarederiya bajarê Êlihê 1300 kedkar kar dikin. Li Batmanê li Êlihê zexta siyasî nakeve ji ber ku kayyûm niha li ser şarederiya Êlihê yê Batmanê ne. Xelkê Batmanê jî dibêjin her çi be, hikûmet çi bibêje bila bibê lê ew kesên ku li ser şarederiyên me ne, me hilbijartiye û divê dîsa bi îrada me herin. Mehdî Mutlu Rûdaw, Batman.